Roja Şemiyê li Navenda Çand û Hunerê ya Mihemed Şêxo li bajarê Qamişloyê pêşîngeheke şêwekarî hate vekirin. Di vê pêşîngehê de çar şêwekar beşdar in, ew jî şêwekar Ekrem Zavê, Ekrem Bekir, Kolo Silêman û Siûd Şêxo. Şêwekar Ekrem Zavê bi şeş tabloyan beşdarî pêşîngehê bûye. Dibêje ew di şêweyê xwe yê hunerî de bi riya van tabloyan rewşa jiyana mirovan di şer û cengan de diyar dike. Li vê dekê ez jî pêşdar bûm bi şeş tablowa. Tabloyê min jî berê jî ji xwe tê naskirin. Li ser jiyana însanan diştexilim, li ser şer û herbê diştexilim, li ser kuştina însanan diştexilim. Ez dibêjim yanî jiyan ji wilo xweştir e. Pêşîngeh ji alî Desteya Çandê ya Herêma Cezîrê jêr durişmeya Serbûyerên Hunerî wê sê rojan dergehê xwe li pêş mêvanan veke. Hevseroka Desteya Çandê ya Herêma Cezîrê Maria Aho ji Dengê Amerîka re dibêje ku ew destekê didin çalakiyên hunerî û karînên di destê wan de pêşkêşî hunermendan dikin. Weke Desteya Çandê me rojeka taybet heye ji bo ku piştgiriya şêwekaran bikin. Ew du mehan amadekariyên xwe dikin paşî berhemên xwe pêşkêş dikin. Lê belê beşdarbûn ji vê bilindtir e. Hejmara şêwekaran ku beşdar dibin pitir e. Li ser astê Bakur û Rojhelatê Sûriyê ye. Di vê pêşîngehê de 27 tabloyê rengereng hatine pêşkêşkirin. Piraniya tabloyan rengîn in û ji dibistanên cuda ne yê şêwekariyê. Şêwekar Ekrem Bekir dibêje wî tevî sê hevalên xwe yên şêwekar dixwestin bi vê însiyatêva hunerî rabin da ku qeşeya heyî di warê hunerî de ya ku li herêmê derbas dibe bişkînin û geşbîneke rengîn pêşkêş bikin. Mijara ku li ser dişuxulim xwezaya deynekirê ew jêr tê gotin still life ew tebîa samî tê. Ez bi şêwazê rastbînî ew realism kar dikim. Hêjaya bibîrxistinê ye ku di vê sala nû de ev yekemîn pêşingeha şêwekariyê ser asta herêma Cezîrê tê lidarxistin. Şêwekarên beşdar diyar dikin ku bi hatina werzê buharê wê pêşingehan li bajarê din jî yên Bakur Rojhilatê Sûriyê vekin û tabloyên xwe jî nîşan bidin. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo.